Saziya Amaran a Tirkiyeyê rejeyên bekariyê yên sala 2020 eşkere kir. Li gorî daneyan bajarên ku bekarî lê zêde ne, bajarên Bakurê Kurdistanê ne. Ji aliyê Saziya Amaran ve 26 herêm hatine destnîşankirin û di rêjeya bekariyê de herêma ku ji bajarên Sêrt, Mêrdîn, Şirnex û Êlhê tê di rêza yekem de ye. Di vê herêmê de rêjeya bekariyê ji sedê sih û sisê ye. Ku di sala 2019 de ev rêje ji sedê sih bû. Karsaz dibêjin ev rêje dibe ku gelek bilindtir be jî. û her çiqas bi tevahî bekarî wek kêmbûyî hatibe nîşandan jî ev yek di rastiya xwe de newisa ye. Karsaz Hakan Akbal dibêje cîvcûnebûna projeyan û newekheviya razemeniyan rê li ber vê tabloyê vedike. Kısa çalışma ödeneği bittiği zaman Ji ber ku serdema pandemiyê de moçeyên gelek xebatkaran bi awayekî demkî ji aliyê dewletê ve dihatin dayîn û ew xebatkar jî wekî ku hîn jî dişoxulin tê nîşandan rewşa rastî ji rewşa hatiye ragihandin gelek xirabtir e. Dibêjin rêjeya bekariyê li herêma Sêrt, Şirnex, Êlihê û Mêrdînê sedî sî û sê ye. Lê li gor Minj sedî pêncî jî zêdetir e. Ev yek jî li bajarên serjimêriya Kurdan li pêş e derdikeve holê. Di razemeniyê de jî li gor herêmên din newekhevî heye. Li vê herêmê proje hene ku 5 salin nehatine cîbcîkirin. Ji dema ku rêjeyên bekariyê bi awayeke rêkûpêk her sal tên eşkerekirin ve bajarên ku herî gelek bekarî lê zêde ye bajarên Bakurê Kurdistanê ne. Aborînas jî vê yekê bi sedemên siyasî û dîrokî ve girê didin. Karsaz û aborînas Erdal Afşar dibêje bi salan dewletê nexwest û nehêlişt ku razemenî li Bakurê Kurdistanê pêk bin. fabrika üretim denen hiçbir şey yoktur. Herêma ku Kurd lê dijîn qet ne li xema dewletê ye. Dewletê ev der ji bîr kiriye. Nûnerên vê herêmê jî dema ku diçin Enqereyê herêma xwe ji bîr dikin. Sedema bingehîn a bekariyê ev e. Razemenî nayên vir. Fabrîqe nayên avakirin. Dewlet projeyên mezin nada kompanyên vê herêmê. Dema wisa be jî kar namîne ku xebatkar têde kar bikin. Niha mixabin gelek welatî tên û daxwaza karên wisa dikin ku berê qîma xwe bi wan karan nedanîn. Lêbelê ew jî bi dest wan nakeve. Saziya Amaran dide zanîn ku di sala 2019 de hejmara kesên bekar li Bakurê Kurdistanê û tevahiya Tirkiyeyê 4 milyon û 469 hezar bû û ev hejmar di sala 2020 de daketiye 4 milyon û 61 hezaran. Aborînas dibêjin ya balkêş ew e ku li tevahiya Tirkiyeyê rêjeya bekariyê daketiye lê li Bakurê Kurdistanê dîsa di zêdebûnê de ye. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.